Rê silav Xuda vê xweştivî ev em hînê wan yeka dişwanê pula 12 zanistî geştney ku wan evroke dê li ser kertê yekê bîtin iş beşê şeşê. Wan evroke dê li ser corê duwê yê birgeyê bîtin wana çû li ser birgê hawta bû wan evroke dê corê duwê bîtin ew ji dê bîte birgeyê ne temam. Li vêrê qutabî xweştivî eger em bîne ser pêkhateyên birgeyê ne temam eke çeqeyê birgey ê çi bikey bît. Li ser tewerê eksê me ya hey anku eger tişkû ser tewerê eksê bît û her wisa eger tişkû li ser tewerê way bît. Vêrê em bên eger tişkû li ser tewerê eksê bît hawkêşeya me anku yasa me dî bite çi x jê biçin h hemî tuwandû li ser a tuwandû komkirinî y jê biçin k hemî tuwandû li ser b tuwandû yeksane ib êkê. Her du ser anku her du serê mezin dê bine çi h ib Komkirinî A ib K, her wisa H jêbirinî A ib K. Her du serê biçîk dê bine H ib K komkirinî bî û H ib K jêbirinî bî. Her wisa her du tîşkoyê me dê bine çê dê bine H komkirinî C ib K û H jêbirinî C ib K. Her wisa eger tîşkoyê me li ser tewerê Y bîtin, yasa me dê bîte X jê biçin H hemî tuwandû li ser B tuwandû, Komkirinî Y jê biçin K hemî tuwandû li ser A tuwandû yeksan e pêk. Her du ser dê bine H bi K komkirinî A û H bi K jê birinî A. Her du serê biçîk jî dê bine H bi komkirinî B bi K û H jê birinî B bi K. Her wisa her du tîşko jî dê bine H bi K komkirinî C û H bi K jê birinî C. Li vêrê qutabî xweştivî eger çeqê birgeyê ne temam Xala bineret bît anku 0 0 bît eger em bên sehkeynê tîşku me hebîtin li ser tewerê X'ê her wisa me hebîtin tîşku li ser tewerê Y'ê. Em bên sehkeynê rêsayê wana binivîsîn her wisa pêkhatê wana binivîsîn. Me gotî eger tîşku li ser tewerê X'ê bîtin rêsa wî anku hawkêşeya wî dî bîte X tuwan du li ser A tuwan du komkirinî Y tuwan du li ser B tuwan du yeksan e ib êkê. Her wisa eger me hebîtin li ser tewerê wayê em bên sehkeynê, rêsa wî dibîte çi? Dibîte x tuwan du li ser b tuwan du komkirinî y tuwan du li ser a tuwan du eva henê yeksan e bi çendê? Yeksan e ib êkê. Eva hawkêşe li ser tewerê x'ê û eve jî hawkêşe li ser tewerê y'ê. Li vêrê a tuwan du jimara mezin e. Bi kefte jêrê x tuwan duyê kewate birgeyê min yê ne timamî li ser tewerê x'ê. Her wisa eger a tuwan du kefte jêrê y tuwan duyê kewate li vêrê birgeyê me yê li ser tewerê y'ê. Li vêrê em bên pêkhatê tû binivîsîn. Dibêjne vana her du ka ser. Evê tenê ser yan dibêjne serêt mezin ey bi sifre û her wisa li vî rexê jî dibîte salib ey bi sifir. Eva henê digel vî dibêjne van her du ka serêt biçîk eva henê dibîte sifre bî û eva henê jî dibîte sifre salib bî. Li vêrê tîşkoyê me li ser tewerê X'ê ne, tîşko dî kevne vêrê, êkê li vêrê û yê dî jî kê li vêrê. Eva henê sî bi sifir e û eve jî salib sî ev sifir e. Li vêrê eger em bêne ser pêkhatê wî eger tîşko li ser tewerê way bît. Li vêrê bijnevan her duka her du serên biçîk li vêrê eva henê ketine ser tewerê X'ê. Bî bi sifir e û eva henê jî salib bî e bi sifir e. Her wisa her du serê mezin eva henê dê bîte sifir bi a û sifir bi salib a. Û her du tîşku dikevine ser tewerê wayê li vêrê sifir bi sî me ya hey û li vêrê jî me sifir bi salib sî ya hey. Li vêrê qutabiyê xweş divê eger em bên bihayê siyê bîne derê eger nebîtin li vêrê eva henê e ye eger em vê dayne cihê vê dibîte ey dirêjiya vê hindî dirêjiya vê ye û eva henê jî sî ye û eva henê jî dibîte çi dibîte bî. Eger em bên rêsa Fîsagorsî bo vê bikar bînîn dibîte çi ey tuwandu yeksan e bî tuwandu Komkirinê sî tuwan du anku sî tuwan du eger em binivîsîn dibîte sî tuwan du yeksan e bi ey tuwan du jê birinî çi bî tuwan du. Li vêrê eger em bên me ya hey dirêjiya tewerê mezin çi tişt e du e ye. Li vêrê dirêjiya tewerê. Mezin yeksan e bi çi? Bi du ey. Kewate ji vêrê heta vêrê dibîte du ey. Eve heta vêrê eyek e û eve eyeka diye dê bine çi? Dirêjiya tewerê mezin xirê dê bime diyar ke dê bîte du ey. Her wisa dirêjiya tewerê biçîk ji vêrê heta vêrê dê bîte du bî. Dirêjiya tewerê biçîk biçûk yeksan e bi çendî? Bi du bî. Her wisa dîratî di navbera her du tîşkoyan de ew jî dibîte du sî. Dûrî di navbera her du tîşkoyan de ew jî yeksan e eb du sî. Vêra xwe tabî xweş divê eger em bên hindek nimûna li ser birgeyê netemam şîkar keyin. Nimûnayekî birgeyê netemam eger çaqê wî xala bineret bît. Li vêra eger em bên sekeynê pisyar bişte me pêkhateyên van birgeyên netemam bû me bîne derê. Li vêrê ayekî çarek stwand komî ne hewayî twand û yeksan e eb 36. Li vêrê eger ez bim bikeme ser şêwê pîvaneyî Dê her du layê tawkêşê dabeşî 36 kem da li vêrê bîte yek. Me got dabeşî 36 bike her du la yan lêkdan yek li ser 36 bike. Ev hane dê bîte x tuwan du li ser çendê nehê komkirinî y tuwan du eger dabeş kem li ser şeşê dê bîte çar. Ev hane jî 36 dabeş kem dê çend derkevît dê bîte yek. Ev e Hawkêşa min çêbû ya birgeyê temam li ser şêwê pîvaneyî û divêt ez bikeme ev şêwe heta bişêm şikar kem. Li vêrê me got ey tuwandu jimara mezin e dikefte jêrê x tuwandu eger birgê min an kotîşkoyê birgey li ser tewerê x'ê bît. Li vêrê eger ez bêm dibêjim ev hanê çi ye x tuwandu li ser a tuwandu komkirinî Y tuwandu li ser B tuwandu yeksan e pêkê. Li vêrê ey tuwandu yeksan e bi nehê. Yeksan e bi neh. Eger ez rengê vê wergirim dê bîte ey yeksan e bi çendê? Bi sê. Li vêrê dirêjiyê ji ber hindê me dana sê. Îdan her du serê twê dê bine çi? Dê bine li ser tewerê eksê ye ji ber hindê carekê dê bîte sê bi sifir anku ey bi sifir. û cara dî serê dî bide çi dî bide salib sê ev sifir. Ev e her du serê wê derketin. Serê mezin. Her wisa dibêjin bî tuwandu yeksan e bi çendê? Bî tuwandu yeksan e bi çarê. Anku bî yeksan e bi çend derket dibîte du. Eger ez vêm her du serê biçîk binivîsem ev ê henê dî carekî bîte sifir bi du û cara dî serê dî dibîte çend dibîte sifir Eb salib du. Me got ev e hedu serêd mezin û hedu serêd biçîk bo me derketin. Em bên her du tîşko jî bîne derê. Me gotî tîşko çewa em tîne derê dibêjin sî tuwandu yeksan e biçê ey tuwandu jê birinî bî tuwandu ib vê rêsa henê em dê bi xwe îne derê. Il vêrê sî tuwandu minîne dê bîte yeksan e ey tuwandu çende nehe Jêbirin bî tuwandu ew jî çar e kewate dê bîte sî tuwandu yeksan e. Niha çar jê biçin dê bîte pênc. Regê vê wergirîn dê bîte sî yeksan e bi regê pêncî. Anku her du tîşkoyê me ê li ser tewerê eksê ji ber hindê dê bine çi? Carekê regê pênc bi sifir û carekê jî salib regê pênc. Eb sifir ev e her du ser, serên biçîk û her du tîşko bo me derket. Li virê eger em bên pêkhatê twî timam bikin li virê me hey dirêjiya tewerê mezin yeksan e eb du ey û ey jî sê ye kewate evan heye dibîte du lêkdanî sê kewate dirêjiya tewerê mezin yeksan e bi çend derket? Şeş derket. Her wisa dirêjiya tewerê biçîk Ev ahenê jî yeksan e bi çendê ib du bî. Îden du bî du bî çende ew jî du e anku du lêkdanî du dî bi te yeksan e bi çendê ev ahenê jî bû me çar derket. Her wisa me hey dûrî it navbera her du tîşkoyan de dûrî it navbera her du tîşkoyan de Ev ahenê jî yeksan e ib du sî anku du lêkdanê çi sî çend derket bû regê pêncê kewate du lêkdanî regê. Pêncê ev a henê dê bîte du regê pênc eve dûrî di navbera her du tîşkan jî de bo me derket. Li virê qutabê xwe şivî eger em bêne ser nimûna duwê me hebîtin eger çeqê wê HBK dabîte me. Li virê em bên sehkênê X jê biçin yek tuandu li ser nehê kom bikin Y jê biçin pênc ew jî hemî tuandu li ser 25ê yeksan e pêk. Li virê eger em bên sehkênê kî şima sira 25 şima sira kewate birgê me yê hawta yê li ser tewerê Y. Kewate vê dem pêkhatê tû bikar bînin demê li ser tewerê Y bîtin. Li virê me ya hey X jê biçin H hemî tuandu li ser bî tuandu eva hene dî bîte bî tuandu komkirinî Y jê biçin K ew jî tuandu li ser A tuandu û eva henê yeksane bi çendê yeksane bi êkê. Dîv da eger ez bêm salib H yeksane salib êkê Anku H yeksane bi çendê bi êkê. Her wisan salib K yeksane bi salib pêncê. Anku dê K jî yeksan bîte bi çendê pêncê. Em bêjin çeqê birgey bo me H bi K derket bo çi tişt H bi K êkê pênc derket. Ev hanê êkê pênc bo me derket. Her wisa elvêrê me bî tuandu hey nehe û ey tuandu yeksane bi çendê 25. Elvêrê ey tuandu yeksane bi 25 anku ey dê yeksan bîtin bi 5. Her wisa bî tuandu ji me ya hey yeksane bi neh Anku dê bî yeksane bi çend derkevîtin? Dê bîte sê. Egel vêrê ez bêm pêkhatê tu yê binivîsim. Bêjîn her du ser. Em bêjîn her du ser anku behsî serê mezin el vêrê dibîte çi? H eb K komkirinî A carekê û carekê dibîte H Eb K jêbirinî A. El vêrê carekê eger ez binivîsim H a me çend e? Êke K ya me jî pênc e. Dibîte H êke eb K anku pênc komkirinî A. A ya me çend derketiye? Ew jî pênc ya derketiye. Û cara dijî dibîte êke pênc jêbirinî pênc. Anku bo me du xal derketin êkê bi deh carekê û cara di jî êkê bi çend derket pênc jê biçin pênc dê bîte sifir dibêjine vana her du ser. Her wisa eger em bêne her du serên biçîk serê biçîk dibine çi H eb K H komkirinî B eb K li ser tewerê wayê her wisa H jêbirinî B eb K li ser tewerê Y. Li vêrê dîsa bên binivîsîne ve bes bên me gotî me H eb K êke pênca hey her wisa me B jî li vêrê çi heye me sêya hey. Li vêrê me gotî êk carekê komkirinî sê eb pênc û carekê jî êk jêbirinî sê eb K K pênc e û eger em bên eva pijmêrîn sê û êk dî bite çar eb Pênc her wisa dêwîte êk jê biçin sê salib du ib pênc eve jî bo me derketin her du serên biçîk egel ser tewerê way bin. El vêrê me ya may her du tîşko. Tîşkoyê wî her du ka bîne derê id bine çi me got Dê bêjin sî tuandu yeksane bi ey tuandu jê birinî bî tuandu anku dê bo me sî tuandu çi derkevîtin. Sî tuandu dibîte ey tuandu anku 25 jê biçin neh anku sî tuandu dê yeksan bi çend derkevîtin dê bîte 16 eger em regê wergirin sî dê çend derkevîtin dê bîte 4 ev e bo me tîşko jî derket li ser tewerê wayê eger em bên çêkeyn me hey dê wekî vî bîtin dê bîte h ib K komkirinî C û carekê jî H ib K jêbirinî C. Li vêrê H êke K pênc komkirinî C. C çend derketibû? Çar derketibû. Her wisa êk ib pênc jêbirinî. 4. El vêrê eva tenê pejmêrîn dê bîte êkib neh her wisa dê bîte êkib muceb êk. El vêrê dîv de em bên dirêjiya tewerê mezin û dirêjiya tewerê biçîk û dûrî navbera her du tîşkan de bo bîn nederê. El vêrê eger em bên dirêjiya tewerê mezin Me got ev hene yeksane bi çendê? Bi du e ye. Îden du ey yeksane bi du lêkdanî. Ey çend derket bû? 5 derket bû. Anku du lêkdanî 5 eva henê çend derket? Bo me 10 derket. Û dirêjiya tewere biçîk Eva henê jî yeksan e ib du bî. Anku du bî yeksan e. Bî çend derketiye? Sê ya derketiye. Dê bîte du lêkdanî sê. Eva henê jî bo me şeş derket. Her wisa dûrî navbera her du tîşkoyan jî da dê bîte çend du lêkdanî çar anku dê bîte heşt anku ilvêrê dûrî it navbera Her du tîşkûyan de eva hejî dibîte du sî anku du siya me dê yeksan bît eb du me got lêkdanî çendê çarê û eva henê jî dibû me hej derkevît. Eve bon pêkhateyên evan birgeyên ne timam. Li vêrê qutabî xweştivî eger pisyarê pêkhate de bin û hawkêşe ji me bêtin. Bişte me hawkêşeya birgeyê ne timam bo me bîne derê eger çeqê wê sifir sifir bîtin û tîçko wê du bi sifir bîtin û serê wê jî çend bîtin sê bi sifir bîtin. Li vêrê em bên sehkeynê çeqê wê xala bineret e û tîşkoyê li ser tewerê eksê û ser jî her wisa li ser tewerê eksê. Tîşkoyê me çi tişt e? Sî eb sifr e. Kewte li vêrê sî yeksan eb du anku sî tuwan du yeksan eb çendê? Eb çarê. Her wisa ser anku ey çend e? Sê ye. Li vêrê ey eb sifriya da me anku ey yeksan eb sê li vêrê jî ey tuwan du yeksan eb çendê? Eb nehê bo me derket. Dîv da me çi divêtin, me divêt bî tuwan duê jî bi xwe bîn nederê. Li vêrê me ya hey sî tuwan du yeksan e bi çê, ey tuwan du jê birinî bî tuwan du. Li vêrê sî tuwan du me ya hey çar e yeksan e bi ey tuwan du jî çend e? Neh e we jê birinî bî tuwan du. Li vêrê eger bî tuwan duê bîn me vîlay dê bo min bî tuwan du derkevît divê çarê be me layê dî. Li vêrê dê bîte bî tuwan du yeksan e ib neh jê birinî çendê ib jê birinî çarê. Kewate bî tuwan du jî bo min çend derket dê bîte pênc. Me gotî birgê me jî yê li ser tewerê eksê ji ber hindê Dê hawkêşê ame bîte çi? Dê bîte x tuwan du li ser a tuwan du komkirinî. Y tuwan du li ser b tuwan du yeksan e pêk. An ku x tuwan du li ser a tuwan du ew jî nehe komkirinî. Y tuwan du li ser b tuwan du ew jî pênc e. Û yeksan e pêk ev e hawkêşeya birgeyê ne timam bo me derket. Pisyara dîvda qutabî xweştiviyê da me, her du ser sê bi êk û sê bi neh yê dayne me. Û tewerê biçîk ew jî şeş ya da me. Li vêrê qutabî xweştivî tewerê biçîk yanî çi tişt e du bî ye. Eva henê du bî ya da min. Yeksan e bi çendê? Bi şeşê. Dabeşî du bikeyn yan lêkdanê yekser du bikeyn dê bîte bî yeksan bi çendê bi sê, tuwan du ke dê bîte bî tuwan du yeksan bi çendê bi neh. Ev e li vêrê bo me bî tuwan du derket. Her wisa li vêrê her du ser yê dayne me sê bi êk û sê bi neh. Kewate li vêrê li ser kîj teweriyê li ser tewerê wa ye çunkî wa ya hatiye guhartin û ev ê tenê jî h wekî xwe ne ev li ser tewerê eksê ew nehatine guhartin. Kewate her yeka hate guhartin li ser wî teweriyê. Li vêrê dê me hevîtin çi? H ib K. Komkirinî A û her wisa dê bîte H ib K jê birinî A. Li vêrê H yeksan e bi çendê? Ib sê. Eger ez li vêrê çêkem H yeksan e ib sê bo min derket li vêrê jî. H yeksan e bi sê û li vêrê jî H yeksan e bi çendê? Bi sê. Her wisa key komkirinî A yeksan e bi nehê her du ser behsî A ya diketin key komkirinî A ye û her wisa key jêbirinî A jî yeksan e bi êkê. Key jêbirinî A yeksan e bi êk. Ev e hawkêşeya jimare êk û ev e hawkêşeya jimare du. Eger em bên Her du ka pêkve şîkar keyn dê bo me çi derkevît? A dê digel A'yê bîte sifir, K komkirinî K dê bo min du K derkevîtin we yeksan e. Êk komkirinî neh ew jî dê bîte deh. Dabeşî duyê bikeyn yan lêkdanî êk li ser duyê bikeyn dê bo min bihayê K çend derkevît? Pênc derket. Li vîrê min H sê ya hey K jî çend derket? K yeksane pênc derket. Îden li vêrê çeqê birgê H bi K bo min derket çend sê ib pênc. Li vêrê qutabiyê xweştivî ib danana bihayê K êk êk ji her du hawkêşiyan de yan ya yekê yan ya duê dê bo min bihayê A derkevît. Eger ez bêm ib keme hawkêşeya jimare êk de dê bo min çi derkevît? Dê bîte K komkirinî A Yeksan e bi neh. Key çend e pênc e. Dibîte pênc komkirinî A yeksan e bi çendê e bi nehê. Eger ez pêncê e beme re xêdî dibîte A yeksan e e bi neh jêbirinî pênc. Kewate A çend derket? Çar derket. Eger em du ca keyn li vêrê dê A tuwandu yeksan e bi çend derkevît? Çar tuwandu dê 16. Li vêrê me ey tuwandowa hey, me bî tuwandowa hey û me ê çip key jî hêt heyn û hawkêşa me jî me gotî li ser kîj tewerî ye ya li ser tewerê wa ye. Eger ez bêm hawkêşa xwe binivîsim, dibêjim x jê biçin h hemî tuwando li ser bî tuwando komkirinî y jê biçin k Tuwandu li ser ey tuwandu yeksan e bi êkê. Her tiştekî eger ez bim dan me cihê wî dê bo min hawkêşe timam bît. Li vêrê x jê birinî h. H a me çend e? Sê ye. Tuwandu li ser bî tuwandu. Bî tuwandu a min çend derket bû? Me gotî li vêrê neha derketî. Ev e neh. Komkirinî. Y jê biçin key tuwandu. Kewate key çend e? Pênce dibîte. Y jê biçin pênc tuwandu. Li ser ey tuwandu. Ey tuwandu jî çend e? 16 ye. Û yeksan e êk. Ev e hawkêşeya evî birgeyê ne temam bû me derket. Li vêrê qutabiyê xweştirî wan ew rikeb dîmayê ket heta wan neyeka dî xwedê diyel hewe bît.